Û em bêjin sibehek şiştî bi hezkirina gula û dengê çivîka li ser gelê geşta me ya xweş, geşta pîroz, geşta çêkiriyê. Kesên dilgeş û dilxweş çêkiriya îro. Gelek xweş e. Û cûrek ji danê ye. Em ê roja xwe dest pê bikin wekî her car bi lîsta xwe ya şêkiriyê. Sedema şêkiriya me çi ye? Ji ber çi? Spas, spas, spas. Elhemdulillah. Her yek ji we wê îro sê kesan hilbijêre. Sê kesan. Ku tu dixwazî alîkariya wan bikî di pêşketin û serketinan wa de di jiyana wa de. Çawa tê alîkariya wan bikî tê ji min re bêjî. Li vê dirê tê bi hêzê alîkariya we bike yanî bi enerjiyê. Ew ke em dibêjin taqiyen. Tu taqiyen çawa alîkariya kesekî bikî? Şêkiriya îro gelek balkêş e bi rastî. Yanî tu dixwazî sê kes hene di jiyana te de. Belkî cîranê te bin, belkî ji malbata te bin, belkî hevalê te bin. Tu dixwazî alîkariya wa bikî, tê şêkiriyê pêşkêş bikî di vir de. Tu dixwazî di aliyê madî de, di saxlemiyê de, di aliyê têkiliyên wa yê malbatî de pêşketin çêbibî. Hezkirin bêhtir bikeve jiyana wa de an bêhtir zêdebûn bikeve jiyana wa de. An bêhtir serketinan yanî bi dest bixin. Tê çi bike li vê dirê? Tê resmekî fotograf tê ji her kesekî ji van kesan tê bînê. Yanî tê sê sûreta bînê. Sê kes tê sê kesa tê hilbijêrê tê sê sûreta bînê. Yanî her kesekî ji wan sûretek bê. Eger bi dest te neket di mobaylê de bê ew sûret. Baş e lê ku dest te bikeve baştir e. Fe li vê dirê tê çi bikê? Ez ê sê xala bêjim. Di va her sê xala tê li ser va her sê kesan tê bikar bînê yanî tê tetbîq bikê. Tê re jî resmê Her yekî tu yê resmê wî yan wê, wê kesê bigirî û lê meyzêne. Lê meyzêne û hê di destê te de hilmek kûr bistîne, bikişîne û bixeylîne ku ev mirov Deqekî tê bixeylênê ha. Yanî her resmekî ji va resma tê deqekî bixeylênê. Yanî niha me em ê resma yekê em xilas bikin û piştre tê werê resma duyem û resma sêyem. Tê deqekî lê wek me gotî tê lê meyzênê û tê bixeylênê ku ev mirov di baştirîn rewş de ye. Yanî heger em bêjin ev mirov ê ku resmî destê te de kesek kar yanî karek destê wî de nîne tê tê bixêlînî ku ev kes gelekî kêfxweş e û wa kar ji xwe re dîtiye û wa wek ku ji te re dibêjê Ev ter diştexile ji te re dibêje va min karekî gelekî xweş ji xwe re dîtiye û wilê kêfxweş e. An tu nûçeyê wî, exbarê wî tu ji hineka dibihîzê ku wa gelekî kêfxweş e wa yanî rewşa wî gelekî pêş ketiye û baştirîn di baştirîn rewş de ye. An kesek em bêjin yanî meşrûek projek daye pêşiya xwe. Tu dê bixeylênî ku a gelekî bi ser ketiye wa gelekî bi dest xistiye. Elhamdulillah. Tê bixeylênî ku ew kes ji te re diştexilê wa ji te re dibêjê gelekî wa ew projeyê wî bi ser ketiye. An em bêjin ev kesê te re jî resmayî Meselen ew heger em bêjin xweha te bê, heger em bêjin cîrana te bê, ew malbata xwe an ew hevserê xwe hinek em bêjin nexweşî di navbera we de heye. Yani têkiliya we hinekî zeîf e tê bixeylînê ku we gelekî kêfxweş e, wa ji te re dibêje çiqas wa yanî hevserê wê gelekî jê hez dike wa Yani tev te tê vê prosesê deqekî de tê bînê ber çavê xwe. Yani te deqekî tu lê dinerê, te li resmê dinerê, te hilmkêşek kûr distînê û tu di ber tê, tu çavê xwe digirê û tu tînê ber çavê xwe ku ew kes di Kêfxweşiyek baştirîn rewş de ye. An em bijin kesek nexweş e tê bixeylînê ku wa yanî saxlem e wa kêfxweş e wa wa tu dibêjî ino hinek ji te re dibêjin an ew bi xwe ji te re dibêje ez gelek baş im tu bi min nîne û elhemdullah wek hespekî me. Elmuhim. Yanî fe li vê dirê tê tê prosesa texeyulê no tu dixeyilînî ku ew kes wa ew bêtara wî ew problema wî wa hatiye helkirin wa ji te re dibêje an tu nûçeyê wî tu exbarê wî tu ji hineka dibihîzê ku wa gelek kêfxweş e. Fe li vê dirê yanî bi rastî li vê dê tê bi awayekî bi awayekî hêzê bi awayekî em bêjin taqî tê alîkariya van kesa dike. Tu li vê dirê tu dihisê bi bi hisên kêfxweşiyê û tu çavê xwe divekî wextê tu çavê xwe divekî tu dibêjî Spas, spas, spas ji bo keyfxweşiya filan kes re. Divê di nav bêjê neqaba xwe û nefsa xwe de. An tê bêjî spas, spas, spas. Li gorî rewşa wî kesî ha heger nexweş bî baş bû bê tê bêjî spas, spas, spas li ser saxlemiya filan kes. Heger em bêjin bêkar bû kar ji xwe re dît dibêje spas, spas, spas ji bo keyfxweşiya filan kes bi karê wî. Elhemdulillah. Spas, spas, spas ji bo zêdebûna ketî di jiyana filan kes de. Ji deyna xilas. Elhemdulillah. Fe li vê dirê tu çi dikê? Tu dihisê bi bawerîka mezin bi Xwedayê te. Yê ku dibêjê Îza arade şey'en en yeqûle lehu kun feyekûn. Fe ev ayeta ha dê bihisê bi şêkirî û baweriyek mezin bi Xwedayê te ê ku karê her tiştî pêk bînê. Fe vê ayeta ha bîne bîra xwe wextê tu li sûret sûretê wî kesî yan wê kesî dimêzînî û tu dibêjî şikir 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 ji saxlemiya û kêfxweşiya û zêdebûna filan kes re. Û vê ayetê bîne wilê pê bihise Îza arade şey'en en yeqûl lehu kun feyekûn. Îza arade şey'en en yeqûle lehu kun feyekûn. Yani yani ev bi rastî min bi xwe ev tişt tatbîq kiriye û bi rastî yanî result yan em bêjin netîca wê encama wê gelekî xurt e. Fe li vê dirê Tu neçê nabêjî wa kesa yanî ku te ji wa re ev şêkirî çêkiriye mêzê min ji te re wile kiriye mêzê min ji te re wile kiriye yan tu herî bêjê cîrana xwe ha wila min ji te re dua kiriye ha. Evê ev kesên. baş ê xwe dibînin tiştê xwe yê baş. Bila ev prosesa te bikê bila di navbera te xwedayê te de bê heta ji te werê. Lê heger demekî te te got jî bila bi niyeta çi bi niyeta ku tu wê kesî an wê kesê te dît meselan em Yani piştî demekî yên wa rewşa wê kesî yan wê kesê baş bû dikare jê re bêjê min şêkirîka wilê kir tu jî çima nakê. Yani bi vî awayî wek tu şîretekî bidikê bide yekî nû wek tu şîretekî bide yekî ku ew jî bi vê şêkiriya baş rabin. Fe li vê dirê. Wek me ji wer gotî tiştek ma em ji wer bêjin yanî wek em çi bêjin eno tine tu minneta xwe li kesekî dikî. Ve heger em bêjin kesek gelekî girîng e ji bo te û tu dixwazî ew kes guhertinek mezin di jiyana wî de çêbibî ve li vê dirê ev şêkiriya ha dikarî tu wek grûbekî jî çêbikî. Ve heger Yanî hûn sê kes bin an çar kes bin di derekî de hûn çêbikin, hûn li hevdû rûnin, hûn di nefsê dem de hûn çêbikin û rajin resmê kesekî em bêjin heger nexweş bê heger tu dixwazî pêşketinek bikevî jiyana yî de û tu şêkiriyê tu lê çavê xwe bigirî tu bihesê ku ew kes wa di baştirîn rewş de ye. Saxlem e an zêdebûnekî de ye û tê bê elhemdulillah îza arade şey'en en yequl lehu kun feyekun felvê dê bi rastî gelekî bi hêz e. Yanî her heger kesek yek çêdikê şêkiriyê Ev hêza kesekî ye. Wextê du çêdikin hêz dibê dubil. Wextê sê çêdikin hêz dibê sê dubil. Fe li vê tirê dua jî şêkirî xurttir dibê û zûtir rewşa wî kesî tê guhertin bi emrê Xwedê. Fe Fe hûn weke min ji we re gotî ka hûn çend kes bin, hûn nefsê ji nefsê kes re çêkin, di nefsê dem de bê tu bifikirî bi encama, bê tu bifikirî di mînê di bendewariya ka çima kay kengî çêkiriya min wê yanî wê encam bidê. Li vê dirê Kesê dua dike bawer e, bawer e ji bersiva Xweda. Ji ber bawer e bi hêza Xwedê û hisên wî, hestên wî bilind in. Ji ber bi rastî têgehek ji têgehên duayê ew e baweriya te Ew hestên baweriyê û yeqîniya te bi Xwedayê te ku ev tişta hat tem yanî temam xilas ev tişt pêk hat. Tenê deme kengî wê ev tişt werê ev destê Xwedê de ye. Fe tişkirdarî li ser tişta heyî û li ser tişta ku çêbî. Yanî Bi rastî ne eno wextê tu şêkiriyê bikî dibêjî dêya ka wê kengî ev tişta ha wê wê çêbibê nemîne di nemîne di bendewariya vê tiştê de. Yanî întîzara netîceyê nemîne. Tenê tê tişta li ser xwe tê bikê û tê dihisê bi qudreta Xwedê, qudreta Rebbê banî di guhertina rewşa vî kesî de ber û baştirîn dibetî. Fe li vê dirê dema tu çavê xwe divekî û tu dibêjî spas, spas, spas ji saxlemiya filan kes re, spas, spas, spas ji zêdebûna ketê jiyana filan kes de, spas, spas, spas di. Yanî bi rastî bi hêdî hêdî û wulê tu bi bawerî tu dibêjî û wulê tu dihesî bi qudreta Xwedê îza arade şey'en en yequl lehu kun feyekûn. Yanî dema mirov kêfxweş dibê bi kêfxweşiya kesên din û guhertina jiyana wan berû baştir ve. Yanî belkî ev deqek, du deqe, sê deqe ji demê te bixwî lê û çawa tu lê tu pê dihisî çawa Xwedê Teala yanî em bêjin dema ev ev dema jiyana va kesa baş yanî baştir dibê tu pê dramê tu dibê. Tu dihisî ya Rebbê min yanî te ez kirim sedemek ji sedema ku ev kesê ha ku ez jêr şêkiriyê bikim bi emrê te ku ev kesê ha jiyana wî baştir bibê. Ji ber yanî dibêjê duayê te li pişt hevalê te birayê te. Dibêjî yanî mustecab e. Fe Xwedê Teala keyfa yê ji duayê te re tê dema tu ji hevalê xwe re bikî. Dema tu ji birayê xwe re bikî. Dema tu ji yanî birayê xwe yê mirov re bikî di mirovahiyê de. Fe li vê tirê yanî tenê ew hisên. Ew hestên di pê dihesê ku wa Xwe Teala dikirî sedem ku ev jiyana vî kesî baştir bibê, bi baştirîn dibetî yê ku Xwe Teala ji wa re hilbijartî. Bi rastî ev hisê hat tenê bes in. Yanî dema min çêkir ez hatime lîsta xwe dimeyzênim. Lîsta ku berî çend heyvan min çêkiriye. Wallah wallah dema min dît ku wa ew kesên çêkirî yanî min kirî ev çêkiriya îro de wa jiyana wa baştir bûye di zêdebûnê de. Wa hezkirin ketiye navbera wa de. Wa problemeka wa hebû hat çareserkirin bi emrê Xwedê. Yanî wallah yanî hisne cinnetî ne. Hisne tu dibê qey tu dibê cengê te hebin tê bifirê. Wa Xwedê yanî duayê te, şêkiriya te qebûl kir. Yanî ev tenê bes e. Heta niha jî ez naçim nabêjim wiha min ji we re şêkirî kir û min ji we re dua kir ji bo jiyana we baştir bibe. An ez xwe bibînim vê tiştê na. Na, ev tişt navbera me û Xwedayê me de ye. Wek me gotî tenê di rewşekî de heye ger tu bixwazî û ew kes şêkiriyê bikî wan ne ji her kesî re jî dikarê bêjî. Lê kesin hene tu dizanî ku gihaye wê radê ku qebûl bike vê tişta ha. Ne eno kenê xwe yê bike. Xwedê timî keyfê û şadiyê bike di jiyana we teva de, hezkirinê mezin bike dilê we de. Timî kêfxweş bin. Ji we hez dikim. Bimînin nav xêrên Xwedê de.